Bi rastî bobelatê hatî serê miletê me yê Kurd di dîrokê de gelekî dijwar û pir in, dema kêm nayên jimartin. Vêca bi rastî ev bobelata erdhejê jî tişteke gelekî gelekî girîng bû, gelekî mezin bû û dewlet li ber hejehan û kêşehan. Hewana miletê me tenê bi rastî dengvedanê cem tu kesî nastênê ji xeynî belkî me xwest li cem me bistênê wek ku Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriya û were em dibînin tiştekî remzî ye jî lê bes em tênin bîra miletê xwe ê rewşenbîr ê nivîskar karê tiştekî bike karê bi pênûsa xwe bi dengê xwe bi hişê xwe alîkariyê bide. Û ev alîkariya hine ya madî em dibînin gelekî piçûk e û hindik e li hember êşa vî miletê me yê ketî bin vê bobelata mezin.